Xwişk û birayê Xudan bawer di ayeteka Qur'anê de Xwedayê mezin dibêjit we men yuşaqiqillahe we resûlehu fe innallahe şedîdul iqab û di ayeteka dî de dibêjit innellezîne yuhaddûnallahe we resûlehu ulaîke fîl ezellîn. Di van her du ayeta de Xwedayê mezin aşkera diketin ku karek heye. Êka hind ji Xudanî çêdiketin ew di dinyayê de bibte ji wan yê ji hemiya rezîltir û li axretê bibte ji wan yê di ezaba Xwedê ya dijwar bi ser de diêt. Û ew kar çi ye? Ayetê du peyv bo wî karî danan, Yuşaqiq û yuhadîd û her du êk me'nayê diden. Yanî Xwedê û pêxemberî wî li layekî bit, bi erebî em bijîn li şiqekî bit yan li heddekî bit û mirov li layekê dîtirê bit. Eve ye me'na yuşaqiq û yuhad. Yanî Xwedê û pêxemberî wî silav lê bin li layekî bin, mirov xwe bidete layê beramber. Û me'na vê ew e, eger Xwedê û pêxemberê wî li layekî bin, hişyar bî, tu xwe nedeye edi gel layê dî, eger xwe dinya hemî li layê dî bit. Da şermizar nebî. Û kêmiya hevala e li wî layî, ew layê Xwedê û pêxember silav lê bin lê hebin, kêmiya mirova li wî layî bila te sist neket. Çunkî Xwedê û pêxemberê wî têra te hene. Û Xwedana te ed gel layê wan bo te çêtir e, li dinyayê berî axiretê. Rast e tu dê pitiriya xelkî li layê dî bînî yê beramberî xwe. E bi taybetî eger wan dît xweşiyê ti berwext yê bi wî layî de çoyîn yan êk hebitin wan bitirsînit eger ew e bi wî layî de neçon. Hingî kêm kesa tu dê bînî xwe bi dene e di gel wîlayî yê Xwedê û pêxemberê wî digel. Ne bes hinde, belkî eger ew êkî il wîlayî bibînin jî dê wî hisêb ken mirovekê eqilsivik û nezan û dîr nîne ew wî hisêb ken mirovekê dîn jî. Û eve edetekê kevnê neyarêd Xwedê û pêxemberan e. Yê li layê wan nebitin û bi gotina wan neket, El nik wan ew kesekê dîn e. Ma wan îttîhama pêxembera bi xwe jî e bi dînatiyê nekiriye, her ji pêxemberê êkê û heta yê dîmahiyê. Û ew kesê xwe ti dete wîlayî yê Xwedê û pêxember lê ewî pêtivî bi hindê heye ku wî ilmekê mukum e bi wî şerîetî hebitin yê pêxember silav lê bin pêhatî. Ilmekê wisa bitin bigehte dereca yeqînê. Ya guman e di gel de nebit. Da durist bidete rê. Paşî divêtin wî sebreka temam jî hebitin da bişêtin xwe li ber lome û neyaretiya hevrika bigiritin. Û ew neşêt vê çendê biketin eger rexbeteka bi hêz ewî nebitin Wî berib Xwedê û axretê ve bibet û êka hind ji wî çêbiketin, Xwedê û pêxemberê wî elnik wî xweştivîtir bitin ji her tiştekê dîye hey. Û tiştek ji vî bi zehmettir nîne li serî el ber mirovî. Çunkî nefsa wî û tebîetê wî û şeytanê wî û heval û hogirêt wî hemî dê berê wî dene xweşiya berwext û hilbijartina dinyayê û her careka wî guhdariya wan nekir, ew dê neyaretiya wî ken. Vêca eger wî sebir kêşa û tehemul kir, harîkarî dê bo wîş layê Xwedê ve êt û ew karê bi zehmet dê li ber wî bi sanahî kevit û ew nexweşî li ber wî dê bite xweşî û Xwedê ji hindê mezintir e êk layê wî bigirit û piştevaniya wî biketin û ew pişta wî berdet û berevaniyê jê neket. Û neyaretiya xelkî li ber xwe bi zehmet neyêxe. Hindî tu digel Xwedê û pêxemberê wî bî, eger xwe tu yê bi tenê jî bî. Çunkî hindî tu digel Xwedê û digel Xwedê bî, Xwedê jî dê digel te bit. Û ji bilî harîkariya Xwedê mezintirîn harîkar bo te li ser vê rêkê, eger te bivêtin ew e, tu xwe ji temeî û tirsê biparêzî. Temeîya wî tiştî yê di destê xelkî de heyî, da ew te bi layê xwe ve neben û tirsa ji wê hêzê ya wan heyî, da ew te ji heqiyê nedene paş. Û çawa tu dişêyî xwe ji temeê û tirsê deye paş, eger te baweriyeka bawerî hebit ku tiştê Xwedê bo te viyay, yê xweş bit yan yê nexweş bitin. Her dê gehte te, eger xelik hemî dijî wê çendê rawestin jî ya ku Xwedê bo te hez kirî.